Festîvala Şehîd Yekta Herekol a şanoyê bi belavkirina xelatan di roja xwe ya heftan û dawî de bi dawî bû. Roja heftemîn û a dawî ji festîvalê bi beşdariya komên şano û bi sedan ji hezkiriyên şanoyê, endamên Rêveberiya Xweser, rewşenbîr, şanoger, Meclisa Malbatê Şehîdan û xelkên bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Paşê saziyên ku piştgirî dan festîvalê wekî Heyva Sor, Asayîş û Navenda Mihemed Şêxo û gelek saziyên din jî hatin xelatkirin. Festîvala Şehîd Yekta Herekol bi xelatkirina şanoger, lîstikvan û beşdarên festîvalê bi dawî bû. Roja dawî ji festîvala me ya ku şeş roja berdewam kir bi roja xwe ya hefte dawîkirina mehracanê. Ji xwe komê me gelek tevlî bûn, ji her çar parçe Kurdistanê tevlî bûn û ji Sûriyê, ji Swêda, ji Reqayê tevlî mehracana Şehîd Yekta bûn. Ji xwe îro jî bi dawî bû me bi xelateke taybet diyarî malbata Şehîd Cuma Xelo bû. Piştî wê nake spasname me dan hemû kesê ku bi me re bûye alîkar û me tev da ku ev festîval darxist. Em jî wek Koma Şehîd Osman em beşdarî Festîvala Hefteyemîn ya Şehîd Yekta Herekol bûn. Ji xwe em bi şanoya Paranoya beşdar bûn. Şanoya Paranoya ya nîvis Ebas El Hayik e û amadekarî Mamoste Mihemed Omer û Dilcan Oso û lîstikvan ez dikim him derhêner jî Mamoste Mihemed Omer e. Bi rastî Paranoya bi xwe ew behsa nexweşîkê yanî em jê re dibêjin yanî tê wateya wê Cinûn El Ezem e. Bi monodrama beşdarî Festîvala Şehîd Yekta ya Heftemîn bûn. Navê monodrama me Şehnazê bû. Şehnazê çîroka jinek ji civakê. Ew jina ya xewn û xeyalê wê niha bûn ama nikarîbû xewn û xeyalê xwe pêk bîne ji ber hişmendiyê civakê yê bi paş de, ji ber qiyûdê mujteme, ji ber ji ber hinin adat û teqalîda. Yanî ew me xwestin û piranî jinên civakê temsîl dikir.